Hayîdar be. Ez dikarim. Min niyet e ku em bi hev re gavekî bi aliyê hayêdariyê ve bavêjin. Hêza niyetê. Hêza niyetê ne ku tenê meqsedkirina tiştekî ye, lê bêhtir ji wê ew hêza girêdana te bi Xwedê re ye. Tê bîra we di her du xelekên destpêkê de em li ser pêlerzkên fikirê axivîn û me got ku em wekû zanyar dibêjin zeviyek ji enerjiyê ne. Xweda yan çavkaniya enerjiyê berê di dilê me re û hemû heyna me re dibore. Bi navê xwe yê El-Batin di hundurê me de ye. Berê em û ev gerdûn tev bi hêza niyetê hatine afirandin. Loma dema girêdana me bi Xwedê re ronîdar û paqij be, bi hezkirinê ew qasî em hêzê dibin û niyetên me bi lez pêk tên. Loma kesên dilpak û bawermend lînka wan bi tiqûsên olê weke nimêj û rojî û meditasyonê girêdana wa paqij û zelal dibe ji zingarê. Loma ew kes dema niyet dikin xwe dispêrin afirîndar. Behît û mucîze di jiyana wan de rû didin ji ber ku pêlerzkên wan erênî ne û girêdana wan ronahî ye. Kesî niyeta wî erênî be, xêr û başiyê ji xelkê re bixwaze, niyeta wî zanyar dibêjin ji 4000 hetanî 6000 a ji ya nerênî bihêztir e. Niyet pêlerzkên wê bihêz in lê xwezî û arzû pêlerzkên wan qels û zeîf in. Kesê niyet dike di dinyaya enerjiyê de ew niyet tê afirandin. Lewma hemû nêr û rewş amade dibin, hemû kes misixur dibin û gerdûn ji nû ve bûyerên xwe saz dike. Da wê niyetê bicebîne. Çi ji te tê xwestin? Ji te li ser rawestan tê xwestin. Di rojê de bi dehên caran ji xwe re bêje, Ez çi dixwazim? Niyeta xwe tim bîne bîra xwe, tekeziyên xweşiyê saz bike da ji nû ve tu were programkirin. Ez bi niyet im ku kit kit kêlî bûyerên roja xwe bijîm bi spasdarî ji Xwedê re yê ku jiyana min bi xêr û bêrek bêdawî dorpêç dike. Di hundirê min de hêzek bê dawî ji hezkirinê heye. Roj bi roj jiyana min tê guhertin. Ji baş ber û baştir ve. Her diçe şadî, hezkirin, haydarî, serkeftin, aştî, dilgeşî, Razîbûn, spehîtî û şewqvedana min zêde dibe.